Ji raya giştî re, zimanê gelê Kurd mafê gelê Kurd e, kolektîf û nasnameyî ye û têkildarê hebûna gelê Kurd e. Di encama polîtîkayên bişaftin û înkarên sedsalî de ev mafê jiyanê yê gelê Kurd heta niha hatiye tunehesebandin. Gelê Kurd ji perwerdeya bi Kurdî bêper hatiye hiştin û zimanê Kurdî her tim bi awayên cuda cuda rastî astengkirin û qedexeyan hatiye. Îro jî tevî hewldanên ji bo aştî û pêkanînan demokrasî û edaletê di nava civakê de roj bi roj rengê cuda cuda êrîşên nû bi ser Kurdî û Kurdan de tên. Weke parçeyekî wan êrîşan 31 Tirmeyê bi fermana Walîtiya Îzmîrê bi hinceteke ji rêzê polîsan bi ser Komeleya Lêkolîna Çand û Zimanê Avesta de girt. Ekê Tebaxê de ji deriyê komeleyê hat morkirin. Ew êrîş nîşan dide ku helwesta li hemberî ziman û çanda Kurdî mixabin hê jî neguheriye û her li ser li heman xeta astengkirin, sînorkirin û qedexekirinê ye. Wekî saziyên zimanê Kurdî em wê êrîşa li dijî Komeleya Lêkolîna Çand û Zimanê Avestayê bi tu awayî qebûl nakin û bi tundî şermezar dikin. Di vê pêvajoya hêstiyar de ku ji bo pêkanîna maf û daxwazên gelê Kurd û çareseriya ket tê dayîn, lazim bû ku rê li ber vê ber êrîşeke wiha venebûya û rayedarane li gelê Kurd, sazî û dezgehên gelê Kurd rêz bigirtina. Lê mixabin berowajî wê yekê komeleyek ku bi rêya kargehên ziman û çalakiyên çandî ji sala 2018 ve li metropolekê wekî Îzmîrê xwedî li çanda zimanê Kurdî derdikeve. Em dibînin ku rayedar bi neheqî û bi netekê nebaş xebatên komeleyê û xebatên zimanê Kurdî asteng dikin. Em dubare bîra rayedaran dikin ku ne maf û hedê tu kesî ye ku êrîşan bi wî rengî li nasname û hebûna zimanê Kurdan bike. Ji lewra ziman rasta rast nasname û hebûna gelê Kurd e. Êrîşan bi wî rengî pê tehemiliyeke Kurd nîşan didin. Li dijî gelê Kurd nirxên gelê Kurd û nasnameya gelê Kurd e. Em wê êrîşa li ser Komeleya Lêkolîna Çand û Zimanê Avestayê wekî êrîşekê li ser zimanê Kurdî û nasnameya hebûna Kurdan dizanin. Ji ber wê yekê divê ev êrîş demildest were rawestandin. Muamelên ku serê pêşîn bi destê Walîtiya Îzmîrê û paşê bi destê zabitayên Şaredariya Îzmîrê pêk hatine, divê paş ve werin kişandin. Wekî gotina dawîn gelê Kurd ev jî 100 salî zêdetir e ku ji bo ziman, çand û hebûna xwe têdikoşe û heta ku mafê xwe yê perwerdeya bi Kurdî û azadiya xwe bi destê xwe nexwe, ew ê bi tu awayî de ji têkoşîna xwe bernede. Wekî saziyên zimanê Kurdî em carekî din piştgirtiya xwe ji bo Komeleya Avestayê didin nîşan û didin zanîn ku êrîşa li ser Komeleya Avestayê êrîşeke li ser zimanê Kurdî û gelê Kurd e. Ji ber wê çendê em wek kira Walîtî û Şaredariya Îzmîrê şermezar dikin û bi minasebeta bangê li raya demokratîk û rayedaran dikin. Êdî wext e ku mafê perwerde bi Kurdî, statuya Kurdî were cîbicîkirin û hiqûqa gelê Kurd û gelan were naskirin. Bijî zimanê Kurdî, bijî têkoşîna zimanê Kurdî, perwerdeya bi Kurdî, statuya bi Kurdî. Belê em spas kî ji bo xwendina hevalê Saîd. Niha jî kurtasî wekîla me ya Sêrtê birêz Sabahat Erdoğan Sarıtaş kurtasî biaxive.